Berekatê pêxemberî selavet Xwedê li ser bin. Nuqta duwê, ezameta pêxemberî selavet Xwedê li ser bin ya di bereketa wî de. Ev mirove mirovekê bereket bû. û pêxember hemî bereket in. Lewa hemî tiştê pêxemberî ve girêday şer serat hate kirin. Wekî pêxemberî selavet Xwedê li ser bin helaqê wî serê wî tiraşî şer bû li erdî ne li esmana şer bû. Her sahabiyekê xutmiyekî wer dike. Mî mî miyê pêxemberî nîne. Miyê pêxemberî nemaye li erdî. Nîne pêxember san ser bin çobîte helaqê û mî mabîte li erdî. Mî bi xwe hilgirtin. Û bereket sehd kire vî mî. Lawa Xalid ibn el-Welîd miyekê pêxemberî vê bû. Û dikire dersoka xwe da, dersoka ya wekî ço şera dersokek girêd da. Miyê pêxemberî di nav wê dersokê da bû. Û digotî hindî ev miye di vî serî bît ev sere dê serkeftî bît. Fi'len jî heta Xalid ibn el-Welîd emrê Xwedê kirî şerekî bi tinê jî neşkestî. Muawiyeyê du nînokê pêxemberî vê bûn. Carekê pêxemberî san ser nînokê xwe qusandin, zîh xwe da û bi xwe hilgirtin. Wekî ketiye ber mirinê, wesiyet kir gotî wan her du nînoka yekê danne ser çavê min ê rastê yekê danne ser çavê min ê çepê. Danne bin mijîlankê min wekî yên min diveşêr. Û şînwarê pêxembera hemî wekî dest nivêje çîşt. Sehaba şert kir sera wê ava ji destê dest û rî û ser û çavê wî diket. Ebu Eyyub el Ensarî pêxember san ser binî navot mala xwe ve. Pêxember li tabiqê yekê bû ew li tabiqê duwê bû. Her roj zat bû pêxemberî firê dikir selavet Xwedê li ser min. Û zat nedixwar heta yê ji ber pêxemberî vedima. Daş kîrê dest pê ket. Şîndevê pêxemberî selavet Xwedê li ser min. Wekî carekê birinceka pîvaz bo çêkirî. Pêxemberî san ser bin pîvaza naxwit. Ca sênîka wî hema sax zivirî be. Gele eciz bû. Rast hate xarê ya, ya Resulallah fîdake ebî ve ummî. Dey babet min gorî te bin te bo zat nexarî. Gotê walla em pêxember pîvaza naxwin. Pîvazan nav de. Gele eciz bû bû çunku wê rojê ji xêr û bereketê bêbar bû. Ne bes pêxemberê me wisa. Ciya tabîta ew tabîta deyka Musa aleyhî selam wekî Musa bo yo Xwedê gotiye bike tabîtekê da pavêje behrê da û te xem pê nebî. Ew tabît hat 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 çû mala kê? Mala Fîrewnî. Ew tabît ciya bi xwe hilgirt bû. Piştî hingê wekî Musa aleyhisselam emrê Xwedê kirî, darê wî jî îna kiret wê tabîtê de. Û neala wî jî îna kiret wê tabîtê de. Wekî birayê wî Haronî emrê Xwedê kirî, dersoka wî jî îna kiret wê tabîtê de. Wê wekî çûne şerra ew tabît gel xwe dibe. Çi şerê çûnê, şînwarê pêxembera vê bon ser dikevtin. Çi dijmina xwe li ber nedike. Heta carekê aqilmendekê dijminê wan got baba kesehkenê ve bo çiyê ne me. Ew ê tên sed mirov em ê çînê hizar. Ew ê tên filan sîlehê vê sîlehê me sed ca hindiyê waye. Bo ew çêne me û em neşêne. Heta hinde casus firêkirine nav da. Got Xwedê va tiştekê vê hey. Tabîteka vê hey wekî wê tabîtê tînin kes neşêt. Wekî tabîtê tînin kes neşêt. Çi gotî? Xwedê vê tem vê tabîtê jê dizîn berî şerê. Rabûm çi şiklê hey para û casosa û xiyexayîn û ew êdî û heta û tabît jê dizî. Cî wî şerî şikestin û şerê dî şikestin. 400 sala ciya şert kir şikestin. 400 sala. Heta wextê Talotî aleyhisselam. Wekî Talot da çîtin, Talot jî ji qewmê ciya bû. Da şerê dijminî biket. Xwedê sirrê zanîtin. Gote melaîketa herin tabîtê bû bînin. Xwedê tabît navva da nebî te ve neşin. Careka dî şînwarêt Musa aleyhisselam înan û dijmin pelxa. Serkeftin. Pêxemberê me selavet Xwedê li ser bin bereket bû.